Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El-Edebul Mufred 60. Nivîskar Îmam El-Buxarî. Tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Hedîsa 770. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal. An el-Nebî sallallahu aleyhi ve selleme qal, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be, ew jî ji pêxemberê Xwedê neqil dike ku hûlî gotiye pêxember, La yequl ehedukum ya xeybete'd-dehrî, bila yek ji hewe nebêje rûyê zemanî reş bibe û feleka feleka xayîn bila yanî de bila dijûna neke zemanî, dijûna neke dewranê, felekê. Qal Allahu azze ve celle, çimku Rabbel Alemin hûlî gotiye, Ene'd-dehru, zeman ez im. Yanî zeman destê min de ye, zeman memûrê min e. Wey dersa ji beyar vê me gotî, Ursîlu el-leyle wen-nehare, ez şev û rojê rê dikim, feîza şî'tu qebadtuhuma, wextê min min bivê ez ê bimani'ê wa êdî ez şev û rojê nayînim. Yanî zeman destê min de ye, zeman memûrê min e, ew bi navê min hereket dike. Hûn hûn xwe rast bikin. Yanî dijûna nekin zemanî. Zeman xirab nabije, zeman xirab e. Nexêr, însan xirab dibe, ne zeman. Ha, feîza şî'tu qebadtuhuma ve la liyaqûlenne lil'inebi el-kerme, bila yê ji hewer nebije ji bo mêwa dora mêwê, dora tirî bila nebije el-kerm. Feinnel kerme er-reculul muslîm, çiku kerm zelamê misilman e. Vêca ev mana me yanî dijûnnekirina zemanî me fêhm kir. Vêca kerm haşa navê şerabkê bî. Ew şerab û ew ereqa tirê ji ava tirê çê dehta çêkirin. Vêca erebo gota ji we re gota el-kerm. Ji qis ji qismê yê ereqê re gota el-kerm, şê xemrê re, şerabê re gota el-kerm. Kerm mana kerem e. Yanî mana kerem e, mana merdbînî ye. Yanî nebêjin kerm. Çimkî wextê hewe got mêwê kerm bîro însana xweşa ereq tê. Yanî wê nebêjin çimkû kerm yanî kerem û merdbînî û cûmerdî, cûmerdî wesfê mirovê misilman e. Yanî ew tişta ku tedaiya bîr yanî tedaiya tişta neqenc dike lazim e mû nebêje, mû nebêje wê heç ku em bêjin mirovê çawarvexwer vêca çaware terk kiribe tu behsa titnê bikî, tu behsa qûtiya çixarê bikî, tu behsa werhasil tiştê welî bikî çixare bê bîriya wî vêca ew damarê wî dîsa tehrîk bibe. Yanî ew tişta neqe dîsa bi bîra wî belkî dîsa dev wê vo biçe. Yanî ba nebêjin mêwê el kerm. Kerm çimku navê qismekî marqeyek ya ereqê bî. Ew ereqa, ew xemr û şeraba di ava ava tirî tehta çêkirin. Babu la yehiddu raculu ila axihi nazara îza wella. Ev bêşe hel derheqê we de ye ku Wextê birayekî hewe misilman ji cem hewe rê ket. Ji cem hewe rabî û rê ket welî hişk hişk lê nenêrin. Welî awara nedinê. Welî awara welî bi hişk hişk lê nenêrin. Yanî li huzûra mo de jî bi lazim e welî lê nere lê nenêre mo welî bi rûyê beşaş, rûyê bi nerm û heta ew beşaşiya mo keyfxweşiya mo çavê mo re bixweyî. Ew keyfxweşiya mo bi ey bi rûyê mo re bixwerî welî mo pê re bipeyive tevgerê bike rûyê huzûra mo de jî welî lî hişk lê nenêre û bi şidet lî nenêre û erin lê nenêre wextê cem mo çûye jî vijom welî mo awira nedidê aha çû ev kêr no babu la yehiddu raculu îla axî bila şedîd şedîd welî hişk hişk dijwar dijwar birayê xwe nenêre En-nazara îza wella wextê ku rabiya û çoya. An Mucahid qala, Yek yukrehu en yuhidde r-raculu ila axihi n-nazara ew yutbi'ehu basarehu îza wella. Ji Mucahid hatiye neqilkirin ev telebê Îbn Ebbas e. Mucahid mufesirek mezin e. Telebê feqeyê Îbn Ebbas e dibêje tiştek kirêt e. Zelamek welî bi awir li birayê xwe yê misilman binêre, welî bi çavê hişk, çavê dijwar birayê xwe yê misilman binêre, ew yutbi'a basarahu îza wella wextê ku vejî holî şûn bo binêre, welî bi qerin şûn bo binêre wextê çûya ev tiştik kirêt e, tiştik ne baş e. Ew yes'elehu min eyne ci'te we eyne tezhebu yanî gelek hîn xewş tu ji kû va têyî, tu yê kû va biçî yanî welî belkî nevêj te re bêje. Yanî John Welî mû zêde te çi kir, tu te dû ço çê kir, tu nuhûl kû dê yî? Yanî Welî ji bê meslehet û bê mehtacî mû tiştê welî hilnexewîşe. Ev tiştik mekrûh e, tiştik ne baş e. Mîn eyne cête? Tu ji kû vo tê yî û tê kû vo biçî? Yo belkî nevêj te re bêje. Yanî xilaf bêje, nerast bêje guneh e. Rast bêje belkî nevê bêje. Yanî nebêje hey zaten hey bivê ji xwe ew xwe ji te re bêje. Di rastê hatî hol û hatirê wî bipirse, hol û ehwalê wî bipirse, lê belê welî gelek nehilxewêşe tu ji kû va têyî, tu kû va biçî, te çi kir, tê ço çêkî. Yanî gel însanê welî hene mixabin tişt ev tiştek ne baş e. Dînê me edeb e. Ne ev hedîs em çira dixwînî? El edebul mufred. Navê kitêbê El edeb hedîsên edebê. Yanî ku ço Birayê xwe yê misilman re tevgeriyê bike, çawa rabe û çawa rûne û çawa bipeyive. Babu qewli raculi li raculi weyleke. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku zelamik bêjî yekê weyleke. Yanî yazûx ji te re. Kurmanciya me me hilxewaşt ecaba mana weyleke çi ye? Mal xirab. Mal xirab. Mal mêrat. Weyleke yanî belkî tam ne mana wê lê belê kurmancê me de em hû dibêjin. Em nabêjin yazox ji te re. An mesela weyl, weyl ji te re. Em tiştê wî nabêjin. Em bêjin yazox ji te re lê belê em nabêjin kurmancî de em nabêjin weyl ji te re. Weyl mana helak e, mana felaket e. Helak ji te re, felaket em tiştê welê nabêjin. Em bêjin mal xirab, mal mêrat, mal hedimî. Yanî hû bêje yekê mal hedimî, mal xirab, mal mêrat ku baş e ne baş e. Babu qewli racul li raculi weyleke. An Enes radiyallahu anhu anhu enne nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme ra'a raculen yesuqu bedeneten. Ji Enes hate neqilkirin Xwedê jê raz bit bije, Pêxemberê Xweda aleyhi salatu weselam zelamek dît deva xwe sewq dikira. Deva xwe tojûto. Deva xwe tojûto. Deva lî zexm spehî. Qale irkebha. Pêca Pêxemberê Xwedê got, Lî sor be, tu çiro pîşa xwe rê boçî, tu bi peya lî sor be. Tu çira wê ezabê didî xwe? Feqale inneha bedenetun. Got, Ya Resûlê Xwedê, ew bedene ye. Bedene mana wê çi ye? Ya qurbanê ye. Ez ê ez ê rê ez ê rêkî me Kabê. Deqena ez ê bim Kabê li wê bikim qurban. Ev ya qurbanê ye. Pêxemberê Xwedê got, Irkebha, lî sor be. Qale inneha bedenetun. Got, Ya qurbanê ye. Ya Resûlê Xwedê! Qale irkebha. Cara sisê got, Lê sor be. Pawa neçe, deve, pîşa te bikî qurban bike qurban. Paşê. Qale fe inneha bedenetun. Got, Qurban e. Ya qurban e. Qale irkebha weyleke. Got, Lê sor be, mal xirab. Yanî mal xirab, yanî wextê mû vê an mal mîrat, an mal hedimî. Wextê mû vê dibêje, eslinda, eslê xwe de mû nabêje mala te bihedime, mala te xirab bibe. Na. Yanî ev welî ştexalî ke mû dibêje mal xirab. Yanî ev ti çi dikî hûlî? Ha yanî gelo mû bijê kê mal xirab an mal hedimî an mal mêrat caiz e necaiz e? Pêxemberê Xwedê yanî sê neqla gotê ku ril deva xwe sar be. Ling neçe tê bi wetê xwe bi helakê tê bi xwe bi westînîn we çêneke devel bîşa tê ev virt û vala ya lî sar be na ya qurban e ya Resûlê Xwedê ya qurban e ya qurban e mal mêrat lê sar be. Yanî xema vê nake. Belê. Hedîsa 773 An An el-Miswer ibnî Rîfa'a el-Qurazî qale, Ji Miswerê kurê Rîfa'eyê Qurazî hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Semi'tu ibne Ebbasin ve raculun yes'eluhu feqale, Min ji Ibnu Ebbas seh kir, zelamekê pirsik jê dikir. Zelamekê ji pirsik ji Ibnu Ebbas kir. Çi pirs jê dikir? Hûrî pirs ji Ibnu Ebbas kir, got, Înnî ekeltu xubzen ve lehmen. Min nan û goşt xwar. Fehel etewedda'u? Ez ji ber vê destmîj bigirime? Gelo destmîja min dê tê dişkênandin? Ez pê dest ji ber vê vo destmîj bigirime? Yanî tiştê seh kê tê ke kurmancî dibêje, zanit dawet e lê nizan derê mala kê ye. Tiştê hûrî seh ke lê niza çi mesele ye. Vij Îbn Ebas pirse, bije min nan û goşt xwar. Gelo ez destmîja min çû ez ber bo destmîj bigirim yan na? Feqale weyheke eteteweddeu minetteyyibat. Mal mîrat ji bo tiştê helal û paqij tê ço dest yanî ji berê ve tu ço destmîj bigirî? Ne hewce ye. Melîme hedîsî ku hûlî heye wextê ku insana goştên devê yê qelew ew devalê qelew welî tîrdûhn goştê wê xwar bila destmîj bigire. Mana destmîj bigire çi ye? Melîme ereb dest dixwara ne bi çatalo ne bi kevçiko bi dest ketane nihû jî Exleb ereb welî dixwine goştê dûhn vêca dema bi milê wa va bi destê wa va filan bi cana bi devê wa va bi rûyê wa va bila destmêj bigire. Mana wê çi ye? Bila dest û rûyê xwe spehî bişû. Mana wê ev e. Vêca ew ne hemî goşt, goştê devê yê qelew yê vêca alî bêhn bibin destê me va filan behsa wê de ye. Got mal mîrat weyheke yazoq ji te re. Tabi em we nabijin em bijîn mal mîrat, mal xirab. Ma qey ji bo tişta teyîba, tişta helal û paqij çora destmij bigirî? Etetewadda û tê çawa destmij bigirî mina teyîbat ji bo tişta helal û paqij te xwarî? Destmij ne hewce ye. Hey tu ji xwe re bigirî, yanî bigirî bigire destmija xwe lê belê destmija te naşkê. Hedîsa 774ê An Cabirin radiyallahu anhu qale, Kana Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme yewme Huneynin bil-Ci'raneti ve tibru fi hicri Bilalin ve huve yaqsimu fecaehu raculun feqal. Ji Cabir hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê roja Huneynê, wey hedîs ji beriya vê jî borî bî derbas bibî, roja Huneynê, herba Huneynê himberî kofra piştî fetha Mekkehê misilman qewî bibîn, Vêca herb çûn Huneynê û herb kofra re kirin. Ew kofrên ji beriya hingê mesela ahlîkariya Qureyşa kirî, ahlîkariya yanî bê sebeb misilman kesê re herbê nakin. Miheqeq sebeba wê heye, em niho ne cihê wê em bêjî. Ha vêca kofir ji kên kênandin, serî de misilman şikestin, mixabin serî de misilman şikestin lê pêxemberê Xwedê cesaret kir û misilman dîsa cevandin dan hevûdil hemberî kofra vêca axirê herbê de misilman muzafer bîn û serfiraz bîn muwefeq bîn vêca xenîmet ji kofra standin yanî kofir revîn malê xwe û pertalê xwe hemî hiştin û çûn revîn vêca li Ce'ranê navê Metla'kê ye piştî herba Huneynê pêxemberê Xwedê xenîmet bilav dikira. We tibru fî hicrî Bîlal in. Tibir çi ye? Mana zêr û zîv. Ew zêr û zîvê li herbê de ketîn destê misilmana de, ew zêr û zîvên ne dînar û dîrhem. Yanî zêr û zîvê xam, yanî yên nehtî mûhkirin, hî nehtî mûhkirin, ew dawa Bîlal dabî. Yanî dawa Bîlal, Bîlalê Hebeşî. We huwe yeqsîmu Pêxemberê Xwedê ew teqsîmat kir, ew bilav kir nav misilmana de, Fecaehu raculun feqal, Zelamekî hat cem Pêxemberê Xwedê hûlî got, I'dil, adil be, ya Muhammed, adil be, feinneke la te'dilu, tu tu bi edaletê tevgeriyê nakî, tu ne insana adil î. Haşa dibêje Pêxemberê Xwedê, ne Pêxemberê Xwedê ha, yanî bûye reîsê dewletê û kafir dişkênin, welî jî yek tê misilman tê dibêje, Ya Muhammed adil be, Tu adil, tu edaletê nakî. Tu ne bi edalet tevgeriyê kî, tu spehî bilav nakî nav me de. Feqale, Pêxemberê Xwedê got, Weyleke, femen ye'dilu îza lem e'dil. Mala te xirab be, mal mîrat. Eger ez edaletê nekim, kê edaletê bike? Eger ez, Pêxemberê Xwedê, edaletê nekim, kê edaletê bike? Ez ji hemî kesê pêtir ji Xwedê ditirsîm. Yanî ji hemî kes Pêxemberê Xwedê ji hemî kesê pêtir ji Xwedê ditirsa. Xofa Xwedê li dilê wî de hebî, teqwatiya Xwedê li wî de hebî. Weyleke weyl ji te re, mala te bi çi mîra, mal xirab, eger ez edaletê nekim kê edaletê bike? Yanî ev behs bêşe hel derheqê çi de bî? Ev behs hedîse hel derheqê mû bêje yekê mal mîrat, mal xirab, yanî tiştê hûrî bêje caiz e yan ne caiz e. Qala Umer, De'ni ya Resulullah adribu unuqa unuqa hadal munafiq. Ya Îmamê Umer rabî ser xwe, got ya Resulê Xwedê izna min bide ez ê serê vî munafiqê jî vekim. Ez ê stoyî bibirim. Feqale inne hada ma'a ashabin lehu ew fi ashabin lehu yeqre'ûne el-Qur'ane la yucawizu teraqiyehum. Veca Peyamberê Xwedê got, Ev ne zelamê tinêk e. Ev. Yên wê dijî hene ekîbeke, grûbeke yanî Inne hâzâ ma'a ashabin lehu hin hevalên vî hene fî ashabin lehu yeqre'ûne el-Qur'ane Qur'anê dixwînin lê belê lâ yucawîzû teraqiyehum ji qirka wan de naçe xwarê. Qur'an ev minafiq in. Yanî Pêxemberê Xwedê yanî eşkere got ev însan welî nin Qur'anê dixwînin lê belê qirka wan de naçe xwarê nakeve li qelbê wan de û sîrayetê wicûda wa e'zayê bedena wa nakin, tesîrê li wan nakin. Yemruqûne mine'd-dînî kema yemruqu-s-sehmu mine'r-remîyetî Ew ê welî ji dîn derkevine, zemanekî bê ew ê welî ji dîn derkevine, çawa tîr ji kevanî der dûr dikeve, tîr çawa ji kevan, tîr û kevan, tîr çawa ji kevanî derdikeve û dûr dikeve, dûr diçe, ew ê welî ji dîn derkevine û ji Ji dîn dûr bikevin. Yanî peyamberê Xwedê ew siyaseta wî ew çi ye ya peyamberê Xwedê ew wî çi ye? Yanî tiştê welî nake welew kî zan bin minafiq in jî zabin nabin ne misilmanê xalis in jî dîsa cizayê nade wa deqena dijmin kafir yên xaric nebêjin Mihemed zelamê xwe dikuje. Mihemed cizayê dide zelamê xwe. Yanî sehabiyê xwe ciza dike. Yanî wey propagandê elehiyê îslamê de nekin. Pêxember zanî kî minafiq e, kî mu'min e, kî munafiq e, kî dirû ye, kî xalis e hemî dizanî lê belê welî bo însanan re edare dikir. Hedîsa 775 An Beşîr ibn Ma'bed Es-Sedûsî radiyallahu anhu ve kâne ismuhu Zehm ibn Ma'bed fehacere île'n-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme feqâle me ismuke? Belê, ji Beşîrê Belê, ji Beşîrê kurê Ma'bedê Desûsî Xwedê jî razî be hatiye neqilkirin, ewil navê wî Zehm bî, Zehmê kurê Ma'bed bî. Paşê Pêxemberê Xwedê kir Beşîrê kurê Ma'bed, Ewil navê wî çi bî? Zehm. Zehm mana zehmet e, mana ew ê ku tengê dide hevalê xwe, zehmetê dide insana falan, zehm mana wê e. Yanî narehetiyê dide insana. Mana zehmê ew e. Ewil Zehmê kurê Ma'bed bî, piştîngê bî Beşîrê kurê Ma'bed. Fehacere îlen Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme, hîcret kir bol Pêxemberê Xwedê bo, hîcret kir bol Medînê bo, hot Medînê. Feqale, Pêxemberê Xwedê jê pirsî, Mesmûke, navê te çi ye? Qale, Zehm û. Got, navê min Zehm e. Zehm, tirkî de, kurdî de Zehm nîne lê belê ereb, erebo de belkî wî zemanê hebî navê Zehm. Qale, Bel ente Beşîr û. Na, ti Beşîr î, ti ne Zehm î. Yanî ti ne însanî zehmetê dide însana yî, ti ne mirovîk welî ti Beşîr î. Beşîr mana mizgînîdayî, mizgînî, ew ê ku mizgîniyê tîne Beşîr, ji beşaretê tê, ji mizgîniyê, ew ê te mizgîn, mizgîndarî, mizgîniya tînî, mana wê ev bila tu navê te Beşîr be. Qale beynema ena emşî me'a Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme, Veca ez wextê re Pêxemberê Xwedê re rêvo diçam, îz merre bi qubûril muşrikîn, li ber qebrên muşrika re bûnî, ber meqberê, qebrên, tirbên muşrika re bûnî, feqale leqed sebeqe haûlaî xeyrun kesîr selase, eva gelê xêr bûrandin. Eva gelek firsetê qenc, firsendê qenc bûrandin. Eva, eva gelek firset destê we de hebî li heyatê de, lê belê bûrandin. Aha, mirin çûn vê tirbê de, ew firset ji destê we derket. Femerre bi qubûril muslimîn feqale. Vê ji wê de em çûyî ber qebrê misilmanan re bûrî. Demek em hûrî vê zanî, lazim e meqbera kafir û misilmanan ne yek be. Ne nav hevda bên veşartin, meqbera ziyareta misilmanan cuda be û ya kafira cuda be. Vêca ji wê de çû belkî nîzîk hev bin, çû rasta meqbera misilmanan. Feqale, Leqed edreke haulai xeyren kesîran. Ev in he xeyra kesîr, xêrên xêr û nîmetên mezin dest xwe yê xistine. Ev kone damê, ev kone, ev, ev, ev in he kone nîmetên mezin. Sê neqla hûrî got. Ewa gelek nîmetên baş firset da wê bûrandin, ev in he gelek nîmetên firsendê baş dest xwe yê xistine. Babu qewli raculi la we ebîke. Ev bêje hel derheqê wê de ez yek bêje eb serê bavê te kim. Ev serê bavê te kim yanî kurmancê me de mesela nav kurmancê me de ji hûrî tê gotin ev serê serê kurê te, serê bavê te, serê te yê ezîz yanî min serê yekê sond bixwe. Gelo ev caiz e yan ne caiz e? Ha mesela bije bi serê kurê me, bi serê kurê te, bi serê bavê te, bi serê bavê me yanî ev ser sondxwarina bi serê yekê caiz e yan ne caiz e? Ereba ev hûrî sond dixwar. Asa ev ne sond e yanî ev nav ji tewaliyê de welê mû nav ratiye. Weke aksesuar kê nav ji tewaliyê de carna nav rat dike. Hedîs nexwe nabi sond. Ev ne sond e yanî. Sond bi vê çênabe. Sond bi Xwedê û bi navê Xwedê û esmayê Xwedê û bi kelamê Xwedê sond çêdibe. Sond bi serê yekê çênabe. Ev bi vê vê meqbera hekim. Ev serê bavê te kim, ev serê kurê te kim, ev serê kurê xwe kim, ev serê serê me. Yanî ev ev nabi sond. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qale, hedîsa 778. Ji Ebû Hureyre Xwedê jê razî be hatiye neqilkirin dibêje, Cae raculun ila Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme feqal, Zelamek hat nik Peyamberê Xwedê hûlî got, Ya Rasûlallah! Eyyus sedeqeti efdalu ecran, Kî sedeqe xêra wê bêhtir e? Yanî sedeqa ew yanî qençî qencîkirina xêra wê ji hemiya bêhtir kîşk e? Qale, Ema we ebîke letunebe'ennehu, Ev serê bavê te kim, ez ê ji te re bêjim, ez ê cewabê bidim te. En teseddeqe we ente sehîhun şehîhun texşel feqre we te'mulul ghina we la tumhîl hetta îza belegetil hulqûme qulte li fulanin keza we li fulanin keza we qed kane li fulan. Got, Kîj sedeqe ji hemiya xêrtir e? Ev wiha ji hemiya xêrtir e. En teseddeqe we ente sehîhun. Tu xêrê bikî, tu Alîkariya madî bikî hî te ser heyatê. Siheta te cihê xwe, siheta bedena te li cihê xwe, tu saxlem, şehîhûn, hî welî te heş malê dinyayê bikî, tu saxlem, tu ser tu ser heyatê, tu ser quweta xwe û te heş malê dinyayê bikî, texşel feqre, tu ji feqîriyê bitirsî. Dibêje ez gelê malê xwe bidim, ez belkî muhtemel e feqîr bibim, we te'emûlul ghina, vêca tu hîviya dewlemendiyê bikî. Te saxlem û te heş malê dinyayê dikî, malê dinyayê li ber dilê te şîrîn û tu ji feqîriyê bitirsî û hîviya dewlemendiyê ber te pîşiya te hebe. Hin însan welê hene dibêje ez ê vê jî bikim, ez ê bim dewlemend û halê min ê xweş be filan, ha li wê weziyetê de li wê Li haletê de tu qencê bikî, tu xêra bikî, tu malê xwe rêya xêrê de xerc bikî, sedeqa ji hemiya xêrtir ev e. Wela tumhîl, ne îhmal neke, heta îza belegetil hulqûme, heta can, rih bê qirka te, rih hat qirka te, tê ber sekratê yî, sekeratê yî. Tu bêjî li filanin keza we li filanin keza, ev qo malê min bidin filan kesê, malê min vê bidin mizgeftê, vê bidin filan feqîrê, vê bidin filan medresê, hicrê, feqo. Ha, yanî tu hatî ber mirinê, êdî ew mal ji xwe neyê te, weqet kane li filan, zaten ji eslê xwe ji xwe bîye xelkê, bîye yo warsê te, tu li ber mirinê yî, tu canê xwe, canê te hatiye Qirka te û hoho tu bimrî, tu bijî filan malê min ji filan kesê re, ev xwe ji filan kesê re, ev xwe ji bêhvan kesê re, ji xwe ya bûye filan kes û bêhvan kesê. Dûm neke û texîr neke heta vê nuqtê. Ji ber yo wê hî tu sax û ser quweta xwe û û mehebeta malê dinyayê li dilê te de heyî, tu ji feqîriyê bitirsî, tu bijî wela ez bidim, tu welî li dilê te de borî tu bijî ez bidim ez ê feqîr bikevim, Û hîviya dewlemendiyê li dilê te de heyî, hingê xêrê bike. Ew xêra meqbûl, sedeqa efdal ew e. Belê. Babu îza talebe îza talebe felyetlub taleben yesîran we la yemdehu. Ev bêşa hel derheqê wê de wextê hewe tiştê ji yekê xwest bi usûl Bi nazik bixwaze, ne bi israr, şûrîtiyê nekin. Felyatlub taleben yesîran, welî bi rehet, hêsan bixwazin mehtaca xwe. Wela yemdehu, bila methê yekê nekin. Oo tu hûlî însanek hûlî merdî tu yanî methê wî bike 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 û paşê daxwaziya xwe jê bike. Welê deqana gelkê dike deqana mihtacî wî bêne cih vê nekine. Mihtaca xwe erzî yekê bikin ew ê ku hûn hewcehî ya hewe ketî cem hewcehiya xwe erzî wî bikin welî bi usûl methê zêde nekin. Yanî temam teşekurê bikin. Spasiya wî bikin, lê belê methê wî yê zêde nekin bi usûl û welî bi rehetî bixwazin mehtaciya xwe. Hedîsa 779 An Ebdillahî qale, Îza talebe ehedukumul hacete, ji Ebdullah hatiye neqilkirin dibêje, Îza talebe ehedukumul hacete, wextê yekî ji hewe mehtaciya xwe ji yekê xwestke, felyetlubha taleben yesîran, bila welî Sivik, rehet, usûl, nerm bixwaze. Feinnema lehu ma qudire lehu we la yati ehadakum ha feinnema lehu ma qudire lehu. Xwedê çi kir bi nesîbê wî ew ê bê. Çi bi yanî ji qismetê wî zêdetir jê re nayê we la yati ehadukum sahibehu bila yek ji hewe neçi cem hovalê xwe, cem însanekê ku mehtacê wî ketî cem, feyemdehehu, methê wî neke, feyeqte'a zahrehu, pişta wî neşkêne. Wextê te methê yekê kir, te pişta wî şikand. Te ew sewqî kibrê kir, te ew sewqê ucbê kir. Ew êdî veja bije ho xel methê min dikin, ez însanek hûlî palewan im, ez însanek hûlî merd im, însanek hûlî qenc im. Yanî te hingê Ew te me'nen pişta wî şikand. Bila yek ji hewe neçe cem hovalê xwe, methê wî neke, methê zêde neke û pişta wî we pişta wî neşikêne bi vî awayê. Hedîsa 780 An Ebî Ezze Yesar ibn Ebdillahil Huzelî Ji Ebû Ezze ku ev Yesarê kurê Ebdullahê Huzelî ye, hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, Anin Nebî sallallahu aleyhi ve sellem, ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye, qal, Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Înnallahe îza erade qabda ebdin bi erdin ceale lehu biha ew fiha hacetan, wextê Xwedê bivê rihê ebdikê xwe li memleketekê, li cihekê bistîne, yê mehtaca wî bêxe wê dê, ew jê pê mehtaca xwe biçû wê dê û Wê li wê de yê li wê de canê xwe bide. Ezraîl li wê de rihê wî bistîne. Ha, îza arada qabd Allah, înnallaha îza arada abda qabda abdin bi ardin, wextê Xwedê vaye qebzê, qebza ruhê ebdekê, yanî standina ruhê ebdekê bike li cihekê, li memleketekê, ceale lehu bîha ew fîha haceten, Mehtaciyekê ya wî texe wî cihê, ew jî bû mehtaciya xwe çi wî wî memleketê, wî bajarê, wî gundê û veca wê de ecelê wî tê, li wê de dimire. Ka ecelê mo li kû de hatbe, Xwedê li kû de teqdirî bikiribe, mo bimrim hûn ê li wê de bimire. Belê. Babu la yeqûlu reculu Allahu we filan. Ev bêj hel derheqê wê de yekê nebîje Xwedê û filan kes. Xwedê û filan kes. Yanî bi izna Xwedê û bi izna filan kesê. Yanî bi quweta Xwedê, bi quweta filan kesê. Bila nebêje vê. Bila hûlî nebêje. Hedîsa 782 An Muğîthin yez'umu enne ibne Umera se'elehu an mewlahu feqal Ji Muğîs hatiye neqilkirin, bêje Îbn Umer Yanî pirsa mewlayê wî kir. Muxîs her weya ebdik azadkirî ye. Yanî berê ebdî vêca hatiye azadkirin. Enne Îbne Umer se'elehu an mewlahu. Se'elehu an mewlahu. Nexêr, se'elehu an mewlahu. Nexêr, pirsa efendiyê wî yê berê ji wî kir. Feqale Allahu we filan. Yanî Xwedê û filan kes. Yanî Xwedê û te. Ne li Kirmanciya me de jî welê dibêje. Xwedê û te. Xwedê û te. Yanî ev ne tiştî baş e. Yanî hûviya me ji Xwedê û te. Ji Xwedê û te. Ne bêje hûviya me ji Xwedê te jî ahî kariya me bike. Yanî we haşa me ji Xwedê ji Xwedê û te Xwedê yanî Xwedê û te. Ev yanî haşa yanî bêhna şirkê jî tê. Mo haşa wî mû dibe mû wî texe sewiya Xwedê de. Yanî mû xwe ji ve ji teqalî hûlî vede. Qale Ibnu Umar, Ibnu Umar la got, La tequl kezalike, hûlî nebêje, nebêje filan Xwedê û filan kes. La tec'al me'Allahi eheden, ti kesê neke hemberî Xwedê, ti kesê neke nêxe sewiya Xwedê de, welakin qul filanun ba'de Allah, piştî Xwedê filan kes, piştî Xwedê filan kes. Yanî nebêje Xwedê û te. Ewil Xwedê piştî hingê te. Hûviya me ewil Xwedê ye piştî hingê te ye. Ev kurmancê me de tiştê hûrî tê gotin yanî. Xemo vê nake. Xwişk û birayên dela bila vê de bisekine heta dersik me ya de, dersik ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.